Şok Şok maye, mezlûm e. Yani tiştek dîtî wexta derwê dikî. Yan tiştekî ne tabiatî ew law xwe diref derwê dikî. Dixwaze yani yek kar tiştek ev law dixwaze berî van her zû xelas be. Yani meytek dîtî ew hinek bin de kevira derwê dikênin. Wexta gawa hecî merek nere tê ji min ser çavî biştexin. Herekatî wî ev yan ka çi dixwaze. Ev çi dixwaze? Îzan tu di vir Jiyan El Mihemed, beşê ragihandin li Zanîngeha Rojava dixwînim. Ji xwe ev beş ev sala yekê ye, beşekî nû ye. Em gelekî li hêviya vê beşê bûn heta ku vebê bi rastî. Ji bo meselen em bêjin Şemal Şerq Sûriya, Bakur û Rojhilatê Sûrî ev beş gelekî girîngiya wî hebû. Wek tişta ku li vê derê Çêdibû, şoreşa ku li vê derê hat lidarxistin û heta niha berdewam e. Bi ragihandin rolek esasî tê dilîst. Ji bo ku meselen em bêjin deng dengê vê şoreşê li cîhanê belav bibe bi şeklekî rast û durust jî em gelekî li hêviya vî beşî bûn bi rastî ji bo ku em bêjin bi şeklekî baştir ev ragihandin pêş bikeve bi şeklekî baştir em dengê xwe bigihînin cîhanê. Û rastiya Kurda ne tenê Kurd rastiya herêmê tiştê ku diqewime li vê derê em derxînin. Niha jî em vê beşî dixwînin. Bi rastî baş derbas dibe yanî doktorê zanîngehê pispor in di mecalê xwe de dersê wan baş derbas dibin, muhadere xweş in û piraniya ku di vî beşî de dixwînin jî ji hezkirinê hatinin. Ji ber vî tiştê jî mirov bi hezkirinê tiştekî bike wê encama wê serkeftin be yanî. Baş derbas dibe û pir pir xweş jî derbas dibe. Û em wek dibêje hêvîdar in ku ragihandina herêmê pêş bikeve û ragihandina kurdî pêş bikeve û astek bilind derbas bike. Tê vê pîrekê tê bêje eger tu nas nekî divê ez teweqe bikim yan kurd e yan ereb e yan filan mintiqê jiyan kirî. Mintiqa belkî Sûriyê yan Iraq ya me beynê Iraqê. Ev jinê yekê bi van çekana xwe kir. Fîras Mihemed Hevserokê Peymangeha Ragihandin a Bilind. Ev peymangeh ev sala yekemîn ava bûa yanî em karin bêjin em merhela tesîsa wê de ne. Ev sê heftî dest pê dike. Muhaderê me berdewam dikin û hejmarek baş ji xwendekara tê de hazir dibin. Zehmet bû û ragihandin li vê dê hebe. Ti ragihandin nebû, ti muesesatê ragihandinê sazî nebûn. Piştî şoreşê, xastin şoreşa ku li Rojava çêbû, îda huriyat çêbûn, zimanê kurdî çêbû, saziyê ragihandinê çêbûn. Ev sazî hanakê li gor îmkaniyatê heyî li herêmê hat meşandin bi rengekî. Ji niha di vî wextî de yanî pêwîst e ev saziyê me bi rengekî akademî, bi rengekî bêhtir pêşketî rola xwe bileyzin. Ji ber wê nake ev peymangeh çêbû ji bo ku kesê ku di va saziyê me de ê ragihandinê ê li Rojava bişoxilin, nasna zana bin, akadîmî bin, nasna mîhanî bin, ji vir xilas bikin, hazir bin ku li kîja saziya Rojava ya ragihandinê tê de kar bikin. Nîzama xwendinê li vê peymangehê ser esasê Nîzam Saat El Mu'temede û li erebî jê re dibêjin nîzamek nû e. Ev nîzam Emrîkî ye. Wê du têst hebin, dûvra ezmûn hebe. Yanî ev beşê ewel feslê ewel ê dua jî vî awayî wê bê, vî şeklê yanî. Yanî quwetarî nake çawa di sultetê de çendî yanî teb'ê qewl û hej di sulte dikê. Hej diktatoriyetê dikê. Her serokek di dinyayê de yekî diktatorê kîfa wî jêr hat. Ji bo ku hûn zanin min ser çi tiştekirin. Tê ji min bêje wela ev jina hat hatî mera hatî mera kurdiyê te teîş û fî nizam çi yanî. Wextayê ez dibêjim ser ewaya biştekirin hûn ji min kodê vedikin. Sedemê min ê bingehîn yê hilbijartinê ji bo beşê ragihandin ew bû, ji ber ku min bi çûkaniya xwe de hez dikir ku ez karê ragihandinê bikim yanî. Wisa bi giştî min dixwest ku ez yanî vê zanistê nas bikim û bi rastî yanî dema ku min mîzgîniya vekirina Peymangeha Bilind a Ragihandinê li seranserî asta Rojavayê Kurdistanê bihîst yanî ew hestê min ew kêfxweşiyên min yanî yanî wisa hiştin ku ez vê peymangehê tê de xwendina xwe berdewam bikim. Ji bo bêhtir ku ez êşigên civakê, êşigên gel nas bikim, ez dixwazim wisa timî di nava gelê xwe de, di nava civaka xwe de ji bo ku ez yanî êşigê wan nas bikim, ez dixwazim nava gel de bigerim û bibim peyamnêrekî civakî ji bo ku ez êş û azar û Kulên welatiyan nas bikim û ji raya giştî re jî ragihînim û parve bikim. Ev xwe ser tewasul îctîmaî ser çê dibêjin ragihandina nû alem cedîd ser Facebook û ser Twitter û ser Instagram nazarîk çê çê bê çawa tesîra va nake civakê re çawa tesîra civakê ji va çawa meselen her.